Ji berê ku em dest pê bikin, di şexsê hemû şehîdên ku gotin kes nikare roja me tarî bike em we deqek vedixwînin rêzgirtinê. Şehîdên me ronahiya riya me ne. Tecrîta ku li ser Rêber Apo bi tu şêweyan em qebûl nakin, weke çalakvanên Mexmûr Roja Zimanê Dayikê li Rêber Apo û tevahî gelê Kurd pîroz dikin. Rêber Apo jî dibêje ev 50 sal e şerekê giran hatiye meşandin. Ji ber ku êrişên qirkirinê, êrişên tunekirinê li ser çand û zimanên me hebû. Rêber Apo dibêje, êrişên li ser ziman û çanda me ji êrişên fizîkî wêdetir e. Ger gelek bi ziman û çanda xwe neyê naskirin ji qirkirinê xurabtir e. Li ser wê esasî em hemû şehîdên ku ji bo zimanê kurdî dewlemend bibe û li cîhanê bê naskirin jiyana xwe ji dest dayî bi bîr tênîn û bejna xwe li ber giyanî wan ditewênîn. Em weke çalakvanên Mexmûr tecrîta ku li ser Rêber Apo bi çi şêweya qebûl nakîn. Ger azadî, aşitî pêk were wê bi Rêber Apo re pêk were. Wê bi fizîkî azadiya Rêber Apo pêk were. Em weke çalakvanên Mexmûr Rêber Apo rêberê gelê Kurd dibînîn. Daxwaza me, hestê me, hemû hêviyên me azadiya fizîkî ya Rêber Apo ye. Bi çi derê dinyayê nayê qebûlkirin ku rêberek di zindanê de be ji bo gelê wê aştî bê xwestin. Heta Rêber Apo azad nebe, heta Rêber Apo bi fizîkî azad nebe, aşitî, giftugokirin bi serê xwe zemîn li qirkirinê vekirine. Azadiya fizîkî ya Rêbertî ji bo me ji her tiştê giringtir e. Em weke çalakvanên Mexmûr xwedî li Rêber Apo derdikevîn. Daxwaza fizîkî ya azadiya Rêber Apo dikîn. Daxwaz dikîn ku her kesê ku xwedî wejdan be, ji bo mafê mirovan têbikoşe. Daxwaz dikîn ku ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apo jî têbikoşe. Ew kesên ku dibe em mafê mirovan diparêzîn, çima ji bo Rêber Apo bêdeng in? Çima ji bo Rêber Apo wijdana mirovahî neaxive? Bi vê baneyê roj bi roj divê çalakî bên zêdekirin, xwedî li Rêber Apo bê derketin. Rêber Apo nasnama gelê Kurd e. Rêber Apo hebûna gelê Kurd e. Rêber Apo jiyana gelê Kurd e. Bijît Serok Apo! Bijît Serok Apo! Bijît Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe!